Aram Dûmanî, Emîndarê Giştî yê Hevgirtina Sûrî ya Niştimanî ku li Rojavayê Kurdistanê bû, nû hatiye Hewlêrê li stûdyo mîvanê min e. Birêz Dûmanî bi xêr hatî. Hûn. Ehlen spas Dilbixwîn. Spas dikim mamosta Dilbixwîn. Spas bo êwe bo kenalê Rûdaw, bo bîneranê Rûdaw. Hûn bi gelek aliyan re rûniştin li Rojavayê Kurdistanê, bi Mesedê re rûniştin, bi PDKS'ê re rûniştin, bi Amerîkiyan re rûniştin, bi gelek aliyên din re rûniştin. We bi Mesedê re çi rêkeftin çêkir? We bi aliyê din re behsa çi kir? في البداية نحن ومجلس التحالف السوري الوطني ومجلس سوريا الديمقراطي. Hêzên Sûriya Demokrat me li ser rêkeftinekî ku em bi hev re kar bikin wekû hevgirtin û mesedê destpêka vê salê de li ser sê astan bû, asta siyasî û dîplomasî û meydanî. Her wiha em Yek ji armancên me yên sereke ew e ku nerînin hev bigirin, taybetî li ser asta opozisyona Sûriyê ku bi hev re yek bigirin ku hemû aliyên niştîmanî. Hûn dixwazin Mesedê bikeve nava opozisyona Sûrî? Em daxwaz dikin ku hemû aliyên opozisyona Sûriyê hev bikin, hemû nerîn, hemû şepêl ku ku her yek ji yê din cuda ne lê di rewşa niştîmanî em di ber berpirsiyartiyek mezin in ku em kar li ser Ku li nav Sûriyê kar dikin, jik berpirsiyatiya me ew e ku em hemû nerînan, hemû karên hevbeş her wiha em hemûan hev kom bikin û ku tiştekî nû çêkin ji bo ku ku bibe sûdê ji gelê Sûriya hebe. Birêz Dûmanî, qasî ku ez tê digêm, pêwendiyên we li gel Mesedê baş in, li gel Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê baş in, cara berê hûn çûn we Mezlûm Ebdî dît, li gel Encûmena Kurdî ENKS'ê baş in. ENKS'ê û Mesedê û Rêveberiya Xweser zêde ne li hev in. Hûn we qet planek çêkir, projeyek çêkir ku hûn bibin pirek, navbênkarek di navbera wan de? Belê, piştrastî ve ev erkê me ye ku em wekû Hevgirtina Sûriya Niştîmanî me bi serdana partî li Qamişlo kir, me pîrozbahî li serkeftina kongreyê wa yê dozdemîn kir ku li Hewlêrê hat lidarxistin. Me behsa giringiya rûniştina hemû aliyên alî û hêzên opozisyona Sûriyê kir ku li ser mêzeke ronin û rewşa navçeyê gotûbêj kirin. Amade ne her du alî ji bo wê destpêşxeriya we yan jî ji bo wê pêşniyara we? Ez bawer im hemû amade ne ku li ser yek mêzê rûnin. Gelê Sûriyê gelek êş û azar di 12 salên borî de dîtin, taybetî li bakurê rojhilatê Sûriyê û bakurê rojavayê Sûriyê, her wiha navçeyên ku di bin kontrola hikûmeta Sûrî de ne. Şoreşa Sûriye di sala 2023 ne wekû sala 2011 û 17 û 18 û 15 de ne. Metirsiyek rasteqîne li ser xelkê Sûriyê heye. Divê em hemû bi hev re vê yekê bizanin û em şaştiyên xwe bibînin û em bi berpirsiyartê xwe rabin. Birêz Aram Dûmanî li Amerîka dimînî û tu ji nêzîk ve agadarê siyaseta Amerîkayê çi li Rojhilata Navîn çi jî li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê. Amerîkî projeyeke wan ya stratejîk li Sûriyê heye yan na? Yan jî weke ku dibêjin tenê şerê DAIŞ'ê ye? Em em piştevaniya stratejiya Amerîka li Sûriyê dikin. Em piştevaniya karê ku Amerîka li Sûriyê dike. Me berê jî ev yek gotiye. Taybetî di serdana me ya ji bo şandiyê Amerîka ji bo Sûriyê bo Rojhilatê bo Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Amerîka kar li gel hemû aliyan dike, hemû aliyên Sûrî bê cudahî lê dibe ku zêdetir bi Rêveberiya Xweser re û Meclisa Sûriya Demokrat bike ku hevahengiyekê ji bo şerê DAIŞ'ê heye. Her wiha em hêvîxwaz in ku zêdetir bi Amerîka re kar bike li Washingtonê ne tenê ku li li ser yasaya Sîzer yan jî yasaya şerê madeyên hişber yan jî yasaya ku nehêle hikûmeta Sûriyê peywendiya xwe bi aliyê din ve asayî bike. Em wek ku em bi Amerîka re ne tenê ji bo şerê DAIŞ'ê û terorê em dixwazin ev peywendî were guhertin û derbasî qonaxên din bibe û wek opozisyona Sûriyê û Amerîka ev nameya me bû ji bo ji bo ji bo şandiyê Amerîka ji bo Bakurê Rojhilatê Sûriyê her wiha ji bo hemû aliyên opozisyonê em divê kar bikin di qonaxên nû di navbera me û hêzên Amerîka de çêbe ji ber ku em wê baweriyê de ne ku Amerîka hevbeşê rasteqîne yê gelê Sûriyê ye. Her wiha li aliyên demokrat. Baş e hûn xwe gelekî nêzîkî Amerîka dibînin. Hûn xwe hevpeymanên Amerîka dibînin, hûn dixwazin Amerîka li Sûrî bimîne û ew ambargo yan jî dorpêça ku Amerîka daniye ser Sûrî ew dorpêç bimîne. Amerîka qebûl nake ku welatên din pêwendiyên xwe li gel Sûriyê çêbikin, hûn jî li gel wê biryara Amerîka ne. Lê birêz Dûmanî beramberî vê Amerîka çi pêşkêşî xelkê Sûriyê dike? Ez behsa şerê li dijî DAIŞ'ê nakim, ez behsa aliyê din yê siyasî dikim. Amerîka heta niha çi pêşkêş kiriye di warê siyasî de? Ji ber ku opozisyona Sûriyeyê hev negirtine ku Amerîka ku ne tenê Amerîka jî aliyê welatên din jî ku bi Sûriyê re kar dike Ev ji hev cudabûna opozisyona Sûriyê bandor li ser biryarên giring yên welatan, welatên Erebî, Amerîka yan jî welatên Ewropî. Çar navçe ça hikûmeta demkî li bakurê rojavayê Sûriyê, hikûmeta Inqaz li Idlibê, hikûmeta rejîma Sûriyê li Şamê û Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev ev çar hikûmet navçeyên wan yên desthilatê cuda ne, her wiha kesên ku li wir dimînin cuda ne, her wiha saziyên ku tê de kar dikin cuda ne. Ev dibe sedem ku biryar li biryara welatan Ne wek hev be, em wekû gelên Sûriyê di beramber berpirsiyatiyeke mezin in. Divê diyaloga Sûrî Sûrî di navbera hemû aliyên opozisyonê de vebin. Me we me li ser vê yekê bi partî re li Qamişlo got, her wiha bi MSD'ê re, her wiha li gel Îtîlafa Opozisyona Sûriyê li dawiyê de jî em hemû Sûrî ne, me yek armanc heye ku guhertina rejîma Sûriyê, guhertina rewşa Sûriyê her wiha dadwerî û. Gelekî spas mala te ava. Aram Dûmanî, Emîndarê Giştî yê Hevgirtina Sûrî ya Niştimanî mîvanê min bû. Zor zor spas. Spas. Gelekî spas.